بله. روز باش. هوالین هجا تماشاوانین برومت سر آروات تیبینه. اف دیمنین کو و تماشا کرن ج آمدی بون به هزاران کرد ایرول آمده مشیان جبو روژاوا. تنیل آمده نه ج باشوری کردستان جی ایرو مبتر دیمن تماشا کرد براستی لباجارین باشوری کردستان جی به هزاران کرد سفربر بونه جبو روژاوا دمشن. همو دوریدن کرد دمشن بتایبەتی چما وان نیشان کرد وان وەکە باژارێکە سەرحەدەیە تایبەتی من دیمەنین وانێ نیشاوە کرد ji bo ku bajarên serhedê yê din jî hineke serxwe werin. Mesela du roj berî ekranên Arwar TV da me hin dîmenên meşa Mûşê jî nîşan kir. Lêbelê kêm insan tevlî dibin. Dîmenên meşên çalekiyên li Agirî, li Qersê, li Dîgorê, li Deverê din bi Erzurumê mixabin em zêde nabînin. Ev nayê wê wateyê ku li wan deran meş, mîtîng an jî çalekî çê nabin piştgirî ji bo berxwedana rojava diyar nabe. Çê dibin lêbelê kêm çê dibin bi taybetî di vê derê ez dixwazim bangê li wan bajarê serhedê bikim bira hineke serxwe werin. Tenê wan terê nake. Tenê wan weke nûnertiya herêma serhedê nîne. Wan ji bo xwe dike û em dizanin jî şêniyên li Wanê dijîn tenê ji herêma Wanê nînin ji pir deveran Kurd çûne li Wanê dijîn. Yani bi taybetî mesela ji Beytûşebabê ez dizanim li Wanê li taxa Xaçortê dijîn. Ez vê derê ji wan re silavê xwe yê germ dişînim. Taybetî ji taxa Xaçortê re. Ji pir deverê din yê botanê Kurd çûne yê Colemergê çûne li Wanê dijîn. Ew jî tev li van meş û mîtînga dibin. Ez bawer dikim belkî yê ku li pêşî jî dimeşin ew in. Ji ber vê yekê bi taybetî ez dibêjim divê serhed hinek şiyar be. Yani ez bi xwe cî serhedê me dixwazim hin dîmenên bajarên serhedê jî nîşan bikim
لیولی دیمنین ولوکو مرو ببینن به هزاران کرد هبلی بونه چالکی ها بکن جبو پشتگیریا برخودان روژاوا تونن بروی یکی جی برا سرحدی دلی خواه نگرن جبر کلوه داری ام چالکی و نابینن دیمنین که جوان دراب دینه تونن er hevin şkera maxwara kaj arwar TV re bişînin em dîmenên we biweşînin li vê derê weke keseke li serhedê ji dayîk bûye ez serhediya bi taybetî yani rexne nakim lêbelê dibêjim divê serhedî rabin ser xwe. Belê hevalê hêja îro li pir deverê Kurdistanê me got çalekî çêbûne mijara min îro ne derbarê çalekiya da axaftine taybetî ez dixwazim derbarê ew şandeya Rojava ku çûye Şamê li Şamê çi guftûgoh kirine encam çi daye di wê derbarê de dixwazim hin analîza bikim. û dizanim Arwar TV de ez yani nûçeya naweşînim car carna hin nûçeyan em diweşînin lêbelê bi giranî nirxandina em çê dikin çi ez bin çi hevalê din bin di Arwar TV da bi giranî em nirxandinan çê dikin û di nava nirxandinê xwe de em carna hin agahiya jî didin ka em derbasê xala dibibin û dibînin afîşa me ev e li hevhatina Şam û Rojava divê Kurd bi dîqet tev bigerin me gotiye. Li Şamê ragihandineke xweş hat îro min bihîst di hin nûçeyên televîzyonan da jî yê ajansa da jî derbas bû ku li Şamê li hevhatineke çêbûye. Lêbelê divê merû wê li hevhatina li Şamê weke li hevhatineke rast wê serê xwe bîle nebînin. Yani vê derê ez naxwazim em reşbîn bifikirin. Xweşbîn bin her dem. Lê Şam hûn dizanin li Şamê pir lêstok çêbûne. Dîroka Şamê mirov binêrin tê de pir lêstok çêbûne. Ji ber vê yekê jî tiştê ku li Şamê çê dibin divê merû sedî ser bawer neke. Ev ragihandinan ku ji Şamê hatiye tê gotin ku di navbera Ahmed El Şara yan jî rêveberiya Heteşî û rêveberiya Rojava de rêkeftineke çêbûye rast e rêkeftin çêbûye ser hin xalan li hev kirine lêbelê hûn dizanin ji vir sê roj berî di Arwar TV de jî me weşand General Mazlûm daxuyaniyekê da di wê daxuyaniya xwe de General Mazlûm gotibû û digot kanalê diyalogê di navbera me û Şamê de vekirîne. Kanal vekirîne em bi hev re diaxifin û her wiha lê zêde kir got li ser hin xalan jî me li hev kiriye. Mesela ji wan xala yek jî agirbest bû. Yani ser agirbestê li hev kiribû lêbelê piştî daxuyaniya General Mazlûm me bihîst ku li Kobanê li dora Kobanê pevçûn çêbûn û dîmenê wî jî du êvarê di Arwar TV de me weşandin. Yani li ser xala agirbestê jî li hev kiribûn lêbelê me encam dît çawa bû û her wiha General Mazlûm digot hin xal jî hene divê em hê li ser guftûgo bikin. Rast e pir xal hene divê li ser guftûgo bêkirin. Yani tenê bi axaftina General Mazlûm merû nikarin bêjin li hev hatin çêbûye an jî tenê bi ragihandina fermî ya hikûmeta Heteşê li Şamê jî merû nikarin bêjin rast e ev rêkeftin çêbûye. Ji ber ku hikûmeta Heteşê ya Şamê ser artêşa merkezî ya Sûriyê de hakîm nîne. Em vîya dizanin.
Mesela Agrbest hatta ilan kirin leveli li herêmên nêzîkê Rojava, sînorê Rojava çete ew çeteyên ku dibêjin em beşeke ji artêşa Sûriyê de êrişê Kurda dikin navbera wan û hêzên asayişa Rojava de navbera wan û hêzên YPG de tevçûn çêdibin. Ji ber vê yekê hikûmeta Heteşê ya Şamê ser artêşa merkezî ya Sûriyê de hakim nine. Vîya em bizanin min. Lewre jî dema hikûmeta Heteşê Ehmed el-Şara bêje me Agrbest îlan kiriye divê sedî set me bawer nekin. Bêje li ser van xala me li hev kiriye sedî set divê em bawer nekin. Lewra jî min yani binê ekranê da me nivîsiye divê Kurd bi diqet tevdigerin. Divê li Şamê ra li hev bikin, diyalogeke çê bikin, lêgerîna li hev hatinê bikin, lêbelê sedî sed jî divê baweriya xwe neynin û bi diqet tevdigerin. Ez bawer dikim rêveberiya Rojava, şandeya Rojava ku çûye Şamê jî divê derbarê de xwedî tecrübe ye. Ev ragihantina ku îro çêbû, agahiyê ku ji Şamê hatin got li hev kirine çi ye? Ez bawer dikim li ser çend xalên esasî li hev kirine, lêbelê bi awayeke hûrgirî hê divê li ser sekinandin çê bibe. Mesela ji wan yek ew e ku artêşên yani artêşa YPG, hêzên YPG û YPG wê entegreyê artêşa merkezî ya Şamê bibe. Çawa entegre bibe? Bi çi awayî entegre bibe? Ev mijareke li ser hê divê guftûgo bikirin. Ev haleke. Gelo wê weke du tûmena tev li artêşa merkezî bibin, an weke şexs tevlê bibin. Qasê ragihandina ku îro gehîşt destê me bi şiklê tûmenan tevlîbûn nayê gotin. Lêbelê bi awayeke ferdî jî yani weke şexs her endamê YPG, her endamê YPG wê biçe serî lê de bibe endamê artêşa merkezî ya Sûriye ya jî entegreyê artêşa merkezî ya Sûriye bibe jî nayê gotin. Mesela ev xaleke hê ez bawer dikim netbûyîn tê da çê nebûye. Xaleke din derbarê mesela waliyê Hesekê da tê gotin divê Kurd be, ev rast e, ser li hev hatineke çê bûye lêbelê nav hê diyar nine. Yani heya çend deqe berê jî berê ez bikevim weşanê jî min hineke dera mêze kir, ajansa mêze kir, çavkaniya min mêze kir, hê navê kesê ku bibe waliyê Hesekê nehatiye diyar kirin. Hatibe diyar kirin jî nehatiye aşkere kirin ji raya giştî re. Yani waliyê Hesekê wê Kurd be. Bêguman rayedarên payebilind yên Qamişlo, yên Amûdê, yên Bêrîkê, herwiha yê Kobanê yani yê bajarên Kurda jî divê Kurd bin. Ha em ji bîr nekin derbarê xala din de ya tevlîbûna YPG û YPG artêşa merkezî ya Sûriyê'de ev jî hatiye netkirin. Tevlîbûn wê çê bibe lêbelê wê li ser axa Rojava bimînin. Yani ev tişteke ku ji aliyê Kurda ve dihat xwestin. Yani tevlîbûn wê çê bibe lê wê li ser axa Rojava bimînin. Wê göreva xwe, berpsiyatiya xwe li ser axa Rojava pêk bînin. û her wiha heman tişt ji bo hêzên asayîşa bajara jî wilo ye. Yani hêzên asayîşê jî wê entegreyê Wezareta Karê Hundir ya Sûriye bibin lêbelê li ser axa Rojava görevê bikin. Ha bi xala eskerî ve girêdayî tişteke din jî
جیگری وزیر کاری پاراستنی جی و کرد به اف جی لسر لحب هاتن چه بگه لبلی ناو جیگر هی نهاتیه اشکره کرن yani hem kes dibêjin hem çavkanî dibêjin wê general mazlûm be general mazlûm wê bibe cîgirê wezîrê karê parastinê yê Sûriyê nizam general mazlûm wê qebûl neke lêvelê em dizanin ku wezîrê karê parastinê yê Sûriyê xwedî tecrübeyeke leşkerî nîne û qasê general mazlûm jî xwedî zanabûnê nîne ne di aliyê zanabûna giştî de ne di aliyê zanabûna eskerî de general mazlûm we çawa qebûl bike bibe cîgirê wî nizam yani bûyî vegirê de mümkün e êvarê yan sibê em bibihîzin ku general mazlûm qebûl kiriye ku bibe cîgirê wezîrê karê parastinê yê Sûriyê general mazlûm be an jî ne û be kesekê din be Kurd be ez wisa analîz dikim eger hatiye netkirin kî wilo dixuye hêzê Rojava yê YPG û YPG entegreyê artêşa Sûriyê bibin lêberê li ser axa Rojava wezîfa xwe bikin ew kesê ku bibe cîgirê wezîrê karê parastinê jî wê berpirsyarê herêma Rojava be yani ev tişteke bi mantık e dibe cîgirê wezîrê karê parastinê lêbelê esas berpirsiyatiya wî wê herêma Rojava be yani Ereb yan jî em bêjin çeteyên HTŞ cihadîst wê berpirsiyarê hêzên YPG û YPJ nebin wê berpirsiyarê hêzên eskerî yê Rojava nebin ew Kurdê ku bibe cîgirê wezîrê karê parastinê ew wê berpirsiyarê hêzên eskerî yê Rojava be û her wiha ez باور dikim yani agahiyeke wilo net hêtine lêbelê ez bawer dikim cîgireke ji cîgirê wezîrê karê hundir jî wê Kurd be ew Kurdê ku bibe cîgirê wezîrê karê hundir jî ew ê berpirsyarê asayîşa Rojava be yani parvekirina kar bûyî awayê ez bawer dikim wê çê bibe xaleke din jî ez bawer dikim di derbarê dewlemendiya binert ya Rojavayê yani nirta ku ji Rojava derdikeve ew qezenca ku dewlet ji Rojava digire li gorî nüfusa Rojava divê par ji bo Rojava bêdayîn li ser vê xalê jî ez bawer dikim li hevhatinekê çê bûye lêbelê bêguman di aliyê hûrgirî de li ser sekinandin hê wê çê bibe mijareke din ku hê net nebûye ew e gelo sînorê derve yê Sûriyê ji alî kîve bêparastin divê derbarê da dewleta Tirk pirsgirêka çê dike em dizanin ku dewleta Tirk naxwaze sînorê Sûriyê bi Tirkiyê ve yani sînorê Rojava bi Bakurê Kurdistanê ve ji aliyê Sûriyê ve YPG yan YPG biparêze Tirk ya qebûl nakin taybetî Tirk dibêjin divê artêşa merkezî ya Sûriyê ku ji Kurdan çê nabe ew sînor biparêzin ev jî nabe yani ez bawer nakim Rojava ya qebûl bike zaten YPG û YPJ entegreyê artêşa merkezî ya Sûriyê bibe ew weke beşeke artêşa merkezî ya Sûriyê wê li sînorê Rojava bimînin wezîfe bikin lêbelê divê bêzanîn ku dewleta Tirk di wê derbarê da pirsgirêkan çê dike him li gel Amerîka dewleta Tirk di vê derbarê da ez bawer dikim xwedî hewildana ye û him jî li gel Şamê xwedî hewildana ye da ku bi taybetî cihadîst bêne
Rojava sînorê Rojava û Bakurê Kurdistanê de wezîfeyê bikin. Eger hêzê Rojava şandeya Rojava ku li Şamê ev vê qebûl bike şak e. Divê vê qebûl neke. Madem ki hêzê Rojava beşdarî artêşa merkezî ya Sûriyê dibin, weke beşeke artêşa merkezî ya Sûriyê ew ê sînorê Rojava û sînorê Bakurê Kurdistanê de wezîfeyê bikin. Dewleta Tirk çi dike bila bike. Xala din ku li ser sekinandin ez bawer dikim çê bûye lê belê hê li hevhatî çê neviye ev jî dîsa bi dewleta Tirk ve girêda ye. Xala mijara Efrînê ye. Hûn dizanin Efrîn dibin bandora Tirka de ye. Heta em bêjin dibin dagirkeriya Tirka de ye. Dibin destê Tirka de ye. Rojava dixwaze bajarê Efrînê jî weke parçeyeke Rojava bê naskirin û waliyê Efrînê jî Kurd be û rêveberiya Efrînê jî ji şteniyê Efrînê pêk were. Dewleta Tirk ya qebûl nake ji ber ku dewleta Tirk ev çend sal e yani nîzîkî heşt salan e zêdetir li Efrînê sîstemeke dagirkeriyê çekiriye. Heta perwerdeya li Efrînê çê dibe jî bi Tirkiye. Heta ez dibêjim Tirkên ku li wê derê wezîfe dikin jî hebe. Ew erebê ku berê wexta hatibûn Tirkiye, li Tirkiye mabûn çend salan, Tirka wan şûn da şandiye, hinekî wan çûne Efrînê li Efrînê dimînin. Heta Tirk Kurdên ku ji Efrînê derketine, ew ereb çûne ketine malê wan li ser erdê wan dijîn. Û Tirka sîstem li gorî xwe çêkiriye. Diqet bikin, dewleta Heteşê ya ji hikûmeta Heteşê ya Şamê jî di vê derbarê de tiştekî navêçe. Yani di derbarê Efrînê de bi Tirka re heliya niha tişteke nehatiye axaftin. Adeta çawa ku hikûmeta Heteşê ya Şamê çiyayê Golan vala kir, bê leşker kir, ji İsraîlê re hîşt, wilo jî diyar e ku dixwaze Efrînê jî ji Tirka re bihêle. Ama vê jî em ji bîr nekin, eger ev rêkeftin di navbera Şamê û Rojava da wiha çêbe, demê pêş de bêguman Kurd wê dawa Efrînê bikin. Yani Kurd tenê li Rojava wê di rêveberiya da nebin. Tamam, niha li ser xalê ji bo Rojavatê sekinandin lê belê di hikûmeta Heteşê ya Şamê de jî yan jêdî em nebêjin hikûmeta Heteşê. Eger hêzên Rojava bi Heteşê re li hev bikin, beşdarî hikûmetê bibin, êdî em jî lazim e zimanê xwe biguherînin. Êdî em ê nebêjin hikûmeta Heteşê. Ana hikûmeta Heteşê. Lê belê eger cîgirê wezîrê karê parastinê Kurd be, cîgirê wezîrê karê hundir Kurd be, cîgirê hin wezaretê wezîrê din Kurd bin û Kurd beşdarî hikûmetê bibin, wê demî êdî em ê bêjin hikûmeta Şamê. Kurdên ku di hikûmeta Şamê de cih bigirin, Kurdên ku di hikûmeta Sûriyê de cih bigirin, wê derbarê Efrînê de bêdeng nemînin. A wê demê wê nakokî esas di navbera Sûriyê û Tirkiye de derbikeve. Yani Efrîn niha weke bombeyeke sekin ye. Demê pêş me da wê bibe sedemê pir pevçûna belkî pir nakokiya navbera Tirkiye û Sûriyê. Tenê navbera Rojava û Tirkiye de na di navbera Tirkiye û her wiha Sûriyê giştî de. Ev xaleke hevalê nêja ez bawer dikim yan îro saetê dereng de yan jî sibê derbarê rêkeftina ku li Şamê tê gotin pêk hatiye, em ê bibin xwedî hin agahiyê din. Çawa bû ku ev asta han derket holê. Ev jî pir giring e. Divê derbarê de jî em hin tişta bizanin. Yani hikûmeta Heteşê
یان جی جولانی خو عقل نکر او به روجاوا را به کردان را رکفتن چه نکر از بجم رکفتن belki jî rêkeftin çê nebî yani agahiyê ku nîşiye destê me hûlûne dêbelê em dizanin ku Amerîka di vê derbarê da roleke girîng lêstiye li ser afîşê jî hûn dibînin fotoğrafê senatorê Amerîkî Lindsey Graham medaniye Lindsey Graham bixwe senator e senatorê Amerîkî ye ez wêneyê wî hinekî mezin bikim bixwe senatorê komargeran e yani ji partiya Trump e ev demekî ye Lindsey Graham derbarê Kurda da daxuyaniyan dide bi taybetî ji vir çend roj berê daxuyaniyeke tund dabû gotibû çawa dibe ku Amerîkî Kurdan cîda dihêbin pişta xwe daye Kurdan çawa dibe ku Amerîkî li hember şerê ku li diş Kurda hate meşandin û niha tê meşandin bêdeng dimînin Kurd müttefikê me ne dibêje gotibû di Senato Amerîka da vê gotibû û bi taybetî ji Trump re gotibû û bi hewildanê Lindsey Graham senator Lindsey Graham ez bawer dikim hem Trump û hem jî rêveberiya Amerîkî di derbarê Rojava da nêzîkatiyê xwe hineke guhert in dêbelê tenê ji ber xebatên yan jî daxuyaniyên Lindsey Graham ev çê nebû faktörê di jî hene mesela yek dema li Helebê li hember taxên Kurda Şêx Mexsûd û Eşrefiye şer çêbû wê demê li Amerîka bi taybetî hûn dizanin pirsgirêka Venezuela hebû û di nava Amerîka bi xwe de tevlî heviyekê hebû hûn dizanin ji vir du roj berî jî du kes ji aliyê polîsan ve hatin kuştin dîsa cur ve cur pirsgirêkê din li dora rêveberiya Trump hebûn û dema mirov rewşa Thomas Barak jî bifikire Thomas Barak yani sefîrê Amerîka ji bo Tirkiye û Sûriyê ew jî weke alîgirê Heteşê dibe bêzanîn wî jî agahiyê ku çawa li gorî daxwaza Heteşîye li gorî bercewendiyê Heteşîye dabû Trump ji ber vê yekê Amerîkî bêdeng mabû dêbelê ji ber hewildanê di aliyekî da ji ber hewildanê Lindsey Graham senator Lindsey Graham di aliyeke din da jî ew xebatên ku ji bo lêdaneke li hember Îranê rêveberiya Amerîka ya Trump neçar kir ku derbarê Kurdan da nêzîkatiya xwe biguherin min di hin weşana da ya Arwar TV de viya alî bû ziman yani Amerîkî neçarin bi Kurdan ra ser hin xalan li hev bikin lêbelê Kurd divê weke salên borî tevnegerin yani çawa bi Amerîkiya ra li hev kirin heya ji vir demek berê û piştre li Helebê li hember taxê Kurda dema êriş çêbûn Amerîkî bêdeng man demê pêş da bûyerên wilo rewşekê wilo mimkün e carî derkeve ji ber vê yekê Kurd divê sedî sed baweriya xwe bi Amerîka neyînin lêbelê rastîkî jî heye bê gotina Amerîka ne li Sûriyê tişteke dikare çê bibe û ne jî li pir welatê din yê Rojhilata Navîn û her wiha gotina Amerîka li ser dewleta Tirk jî xwedî bandoreke mezin e pê jî divê em bizanibin û bi taybetî jî eger mijar Sûriye be Sûriye aniha weke em bêjin herêmeke Amerîkayê di bin bandora Amerîka da ye
لولا جبو احمد اشارة از نابجم سروکی سوریه احمد اشارة وكي والي امريكي لسوريا يعني امريكا لسوريا حاكمه بيغوتنا امريكا تشتكى لسوريا راحت تشينابه جبر بيه كيجي امريكا يعني ترامب تزاني دو ب احمد الشارون اخر فيبو تشتي اخرتنا ترامب tabii جبر هولدان لينزي جراهام ويجي دبيان بزانبن احمد الشارا قبول كريه کو bu kurdara reketini çevike. Dibiyem bizanibin hevalê hêja Amerîka hêzeke hegemonîk e. Yani tenê Amerîka li ser axa Amerîka nîne. Amerîka li her deverê ye. Aniha li vê derê ye jî. Mesela ev lojîsyerê kompîterê ku niha em bikartînin weşanê dikin ev jî yê Amerîkî ne. Yani di aliyê teknolojiyê de Amerîka hema cîhan girtiye bin destê xwe. Ev tiştekî dir. Di aliyê leşkerî de ji Amerîka li her deverê ye hema. Mesela Avrupî dixwazin xwe ji bin bandora Amerîka derdixin nikarin. Avrupî dibêjin em ê artêşeke xwe çê bikin ji ber helwesta Amerîka Avrupî nikarin artêşeke xwe ya Awropa jî çê bikin. û bi taybetî jî li welatekê weke Sûriyê ku ji 2012 vir ve Amerîka bi leşkerê xwe ve li wê derê ye û Amerîka mesela qesede jî Amerîka çêkir vê jî divê em bizanibin û Amerîka alîkarî da heteşe li Îdlibê xurt bû û ji Îdlibê derket çû Şamê jî girt destê xwe. Amerîka meşrûtiyet da Ahmed Elşara ku cîhan wî weke serokkomarê Sûriyê nas bike ji ber vê yekê jî Kurd nikarin xwe ji Amerîka dûr bixin. Yani hineke Kurd hene bi taybetî Kurdên hinekî çepgir yên ku di bin bandora çepê Tirk de ne xwe weke anti-emperyalîst dibînin, anti-Amerîkancî dibînin ew dibêjin Kurd dibê xwe ji Amerîka dûr bixin. Êwilo nabe kekê min yani tu xwe ji Amerîka dûr bixî li Sûriyê tu nikarî tiştekî jî dest bixî. Divê Kurd bizanibin siyasetê bikin. Divê Kurd bizanibin dîplomasiyê bikin. Yani Kurd divê bizanibin bi Amerîka re çawa diyalogê çê bikin. Yani rêveberiya Rojava di wê derbarê de ket nava kêmasiyê. Yani eğer rêveberiya Rojava di wê derbarê de nava kêmasiyê de neba ew şerê ku li hember Eşrefiye û Şêx Mexsûd çêbû wê nebiba. Wê pêş da tedbîrê xwe girtiba. Ya din eger rêveberiya Rojava di nava kêmasiyê de neba Raqqa deyra zor wisa zû ji bin destê wan dernediket yan jî waka sa xebat ji bo Raqqa û deyra zor nedikirin. Ev jî heye. Raqqa û deyra zor zaten wal bajarê Kurdanî ne. Axa Kurdanî ne Ereb li wê derê ciyan dikin. Ji bo Ereba Kurdê me çûn şehîd ketin. Ser axa Raqqa û deyra zor li hember Daişê bi sedan Kurd şehîd ketine. Yani rêveberiya Rojava neketiba nava kêmasiyê van roja ji mêjva nedîtiba dikarim tedbîrê xwe bigirta. Dikarim nehîşte ew şerê ku li Şêx Mexsûd Eşrefiyê çêbû çê bibe. Yani tişteke pir basît dikaribû pêş de madem ki xwe ji Eşrefî û Şêx Mexsûd dikişînî yani asayişê ji wê dikişînî pêş de te jê bikişanda te nehîştiba ku weka sa însan jiyana xwe ji dest bide. Kekê min. Yani rêveberiya Rojava divê derbarê da xwedî kêmasiye divê em rexne bikin. Rastiyê divê em bêjin. Yani pêş da lazim e zaniba tişteke wilo çêdibe û helwesta dewleta Tirk divê pêş de hatiba dîtin. Yani helwesta dewleta Tirk divê pêş de hatiba dîtin bizanibana ku
دولتا ترک ناخوازه ناهیله لحلبی تاخیر اشرفیه و شیخ محسود دبن دست کردا دا بمینه اینو گوری ویجی تدبیر خواه گرفته با شر نیشت با دربی که به هزارا به سدان انسانی ما جیان خواه دست ندابانا به سدان مال کردان خانی کردان بینای کردان روی داری خراب نبانا به هزاران کرد در نکتانا شیخ مسعود اشرفی در نکتبانا نه شابانا ایرو قامشلو لعموده لدیری که وکه پناور نمانه یعنی دوی درباره دا ریببریا روژاوا دوی کماسی خواه ببینه جورشون دا نکه به نوان کماسی ها یعنی به امریکا را دما تیتیلیات مشینه دیپلوماسیه دی که دوی بزانه بکو سبه امریکی و چه بکن مثلا ریببریا امریکا تایبتی یا سنت کومه یعنی یا ارتش امریکا به تایبتی رایدار سنت کومه ل روجرات ناوی چند جارا داخیانی دان دما شر حلبی دمشیا گوتبون ما سوز ندا یک کرداکو امی و لهمبر ریوبریا شامی به پاریزن یعنی دوی دما ام هاتن سوریه که جنرال مازدوم دیگوت یا مج امریکا را نگو ورن هم بخواه هاتن راسته امریکی بخواه چوبون سوریه و امریکی دیویژن ام دما هاتن سوریه جبو که ام لدیش داعشی شر بکن نبوه را اتفاق شکر ما هزم روجاوا کردا و اشیت عربا آنی گل هم قصده دا شکرن هزم سوریا دموکراتیک دوی بدا شکرن اساس آرمان جامعه او بکو ام لدیش داعشی شر بکن هون جبو خواه لدیش داعشی شر بکن ما آلیکاری داوا مثلا ترامپ بجای ما پر سلاح داوا ما پر تره داوا ترامپ سلاح هدایه کرده تره هدایه کرده zaten جنفتا کردستان یا روجاوا بقات گرتنه او تشکیده نده یعنی امریکی اولو دویجن کرده دوی ویدیتی با کرده بزانه باکو امریکی تنی دخوازن کرد لدیش داعشی شر بکن او گرتی داعشی دنوا ده حبس روجاوا دانه امریکی دخوازن کرد وان حساب پاریزه یعنی بزانه بان کو سبی دوست و شهر دنابرا روجاوا و حکومت شامی دا دربی که به امریکی و خوابیدن تلکه یعنی هم کسی بیجن امریکا آلیکالی دا حکومت شامی لدیش کرده شرکر او نراسته یعنی از باور نکم امریکیا آلیکاری دا به حکومت شامی کول هم بر کرده شر بکن مرو بیجن ترکا آلیکاری دا حکومت شامی اره ذاتن کسی شیخ مسعود و اشرفی داخویانی دیده داخفن سیپان هموجی وان رو گوته بود یعنی بیزاد تانگو توپ دولت ترک و اشرفی و شیخ مسعود حتیه بکارانی ولی بیزاد امریکی ها از باور نکم آلیکاری دا به حکومت شامل هم بر کردا شر بکن بده ما کردا دوی وی دیته با یعنی حکومت یانجی ریوبریا روجاوا دوی آسته دیته با زانه با که روژه که ناورا وان و حکومت شامی دا پسکری که چه ببه و امریکی آلیکاری ندن وان و امریکی لکله که بسکنن بگوری وجی تدبیر خواه گرتبانا جبر شونده او فرگرینگه که و ببینن و امریکی را کرد روجاوان نچارن همکاری بکن دیالوگی بکن اما هاتون سر دوی خاله و گریدای مجاره که دل یا عراق و ایران گوت یعنی جبر ایرانی جبر شرکو روز پیشی آمده لعراق بمشه یعنی بسر آخر عراق بمشه امریکی نچارن بکردارا لحظ بکن پیوستیا پیدویا امریکا بکردان هیه
تری کرد روجاوا نا پدیویا امریکا به کرد باشور جی هیه به کرد روشلات جی هیه ده وشان بوری دام گوته بو اگر و تماشا کربن هونی جبیر بینن حتی رخصتنی کردا کرد روشلات درباره امریکا دا داخویانی کی دان گوتن ام هلوست امریکا لهندر روجاوا شرمزار دکن اگر امریکا سیاست خود نزدیکاتی خود درباره روجاوا دا برچاو نگو هره درباس نکن نگو هره سبه دوست و اگر شرک نافخوایی کی شرک نافخوایی نها ایرانی دا هیه اینترنت تونه آگاهی تونه لیوری امززانن جی به هزاران انسان جیانا خوش دستانه گوته بون امل هندر ایرانی شر نکن یعنی وقتی هلوسته که رابط کردن هلوسته که کردواری نکو کرد ویل هم بر ایران شهر نکن نکو کرد نخواستن هم بر ایران شهر بکن و رژیم ایران باش دبینن نه جبر هلوست امریکا کرد نخواستن هم بر رژیم ایران شهر بکن و بیدنگ بمینن وکی هلوسته که رابط کردن ها امریکا دید امریکا گفت اگر ام نزدیکاتی خود هم بر روجاوان در چابرا نگو هرین و در نسبه دوسته دما ام ایرانی بخن یعنی ایرانی دا تهویلوی کی چه بده امینی کاربن کردا بکار بین امینی کاربن آلیکاریا کردا بگرن کبرویه که ویجی باندور لسر امریکا چه کرد یعنی سدی سد از دویجم او داخویانیا هزین رخصتنین کردان یه روشلات که دناباوان دا پژاکشی هبو باندور لسر نزدیکاتی امریکا لروجاوا چکر یادن از باور دکن ریوبریا هریما باشور کردستان جیدوی درباره دا لیگل امریکا کاری دیپلماسی نشان به تایبتی بریز مسعود بارزانی خبات که نشان لیگل رایدار امریکی جوان را اشکره گوتنه اگر هون نزدیکاتی خواهد هم بر روجاوا نگو هرن سوی دوست و هم بر ایران دم همون بکه نباشد امی به طرف بمینم امی نکه نباشد امی آلیکاریه ندنوه ارجی باندور لسر نزدیکاتی امریکا چکر یعنی تنی اف نزدیکاتی نها شامل در کتیا هولی تیگوتن رکبتنه چی بویه جبر هولدانین لینسی گراهام سناتور لینسی گراهام چه نبیه جبر تنی نزدیکاتیا ام بجن داخویانیا رخصتنین کردین روجلات چه نبیه جبر تنی نزدیکاتیا کردین باشور هریما باشوری کردستان جی چه نبیه و هر وحاب پیوا گریدای نزدیکاتیا همو کردان دی جهانی دا هلوست همو کردان دی جهانی دا ویجی باندوره لسر نزدیکاتیا امریکا و هر وها یا فرانسا جی مروگره بیجن چونکی ev رکبتنا کنه حال شامی تی گوتن چه بیه تی در رولا فرانسا جی دوی ام ببینن یعنی امریکا تم لسوریه به فرانسا را ده نوا دیالوگی داگه از بخواهی لگل وزارت کاری در و یا فرانسا ده نوا هم تکیلیا دامه زانم یعنی امریکا لسوریه چه کاری بکر به فرانسا را ده آخفه به ترکیته گوتین یا ده دانشه جبر به یکیجی نزدیکاتیا فرانسا به تایبتی او داخویانیا امانوئل ماکرون جبر دمک بری چند روز بری دابو ویجی باندوره از باور دکم لسر نزدیکاتیا رایدارین امریکی لسر نزدیکاتیا حکومت ترامپ چکیلیه بریا کو از وی وشان بداوی بکن اول نهجا شو داخواست دکم کو اگر هم نه آبونه نه ببین آبونه چون دنگی نه زیاده تر دلاو ببه اگر هون آبونه نجی در دور خواهد بیشین او جی ببین آبونه تر باش ببه
جبركو يوتيوب ولويا يعني تقاس زيادة أبونا هبو وقصص زيادة دنجمة ديجا كسيدن abonetiz zaten o dizanın bir perenle bir pereye tane tık tıkın dibin abone. Tiştadım dohoji belki ve şaramın goyadar kiribe min derbari hildijartını Irak ile hıntışt ani bu zaman. Yani evji bir revşa Rojava ve Gredayye ya Suriye ve Gredayye ber bir ekez dibêjim. Yani ne ulu be ew bi serê xwe mijarekiye ez bawer dikim çend rojê din ez ê divê derbarê de jî bi taybetî weşaneke çê bikim bi taybetî weşaneke derbarê nêzîkatiya Partiya Demokratîk Kurdistan û Yekîtiya Niştimanê Kurdistan da dixwazim weşaneke çê bikim hin tişt hene ez naxwazim îro ji we re bêjim eğer hûn weşanê min bişopînin çend rojê dişûn de ez ê divê derbarê de hin tişta bêjim. Lêvelê hûn dizanin hilbijartin di meha 11 da li Iraqê çêbû. Lêvelê hê serokkomar, serokwezîr û serokê parlamentoyê nehatiye diyar kirin. Nehatiye hilbijartin em bêjin. Ji ber ku parlamento dibijêre. Hêzê Kurda di parlamentoya federal ya Iraqê de xwedî ez bawer dikim derdorê 56 sandalyan e. Di parlamentoya Iraqê de divê serokkomarê Iraqê bê hilbijartin, serokwezîr bê hilbijartin û her wiha serokê parlamentoyê bê hilbijartin. Li gorî zagona bingehîn ya Iraqê divê serokkomarê Iraqê Kurd be. Divê serokwezîr ji Şiîya be. Divê serokê parlamentoya Iraqê jî ji Sünniya. Yani Sünni, Şii û Kurd. Yani rêveberiya Iraqê bi vî awayê hatiye pavvekirin. Kurda jî di nava xwe de dema Mam Celal hêsag bû bi Mesûd Barzanî re lihev kiribû ku serokkomarê Iraqê ji Yekîtiyê ve serokê Herêma Kurdistanê jî ji TDK ve Partiya Demokratîk Kurdistanê ve. Heya niha wilo meşiya. Lêvelê li gorî nîzama hilbijartinên Iraqê divê hilbijartin di parlamentoya Iraqê de çê bibe. Parlamentoya em bêjin federal ya Iraqê de hilbijartin divê çê bibe ku namzetê yenekê Yekîtiya Niştimanê Kurdistan bibe serokkomarê Iraqê. Çendî di zagonê de hatiye gotin ku divê serokkomarê Iraqê Kurd be dîsa jî hilbijartin divê çê be. Divê serokwezîr Şiî be dîsa jî divê hilbijartin çê be. Yani yek namzetek be jî divê hilbijartin çê bibe deng ji bo bêne dayî meşrû be. Weke serokwezîr, serokkomar û her wiha serokê parlamentoyê. Ew jî divê Sünnî be. Niha pirsgirêkek hey ez niha naxwazim zêde vebikim çi ye ew e ku Partiya Demokratîk Kurdistan jî Kurdistanê dixwaze îjar serokê komara Iraqê, serokkomarê Iraqê ji TDK be. Ji ber vê yekê jî namzet eşkere kiriye. Fuad Hüseyin weke namzetê TDK hatiye eşkere kirin. Nizar Amedî jî weke namzetê yenekê hatiye destnîşan kirin. Van rojan parlamentoya Iraqê de ez bawer dikim hilbijartin wê çê bibe. û qasê min bihîst tişteke nexweşe tê gotin ku TDK Partiya Demokratîk Kurdistan li gel Nûrî Malîkî li hev kiriye ku di parlamentoya Iraqê de dema hilbijartin çê bibe wê namzetê Partiya Demokratîk Kurdistan bê hilbijartin weke serokê serokkomarê Iraqê. Lêvelê heya niha em dizanin ku partiyên Iraqî dizanin Kurda nava xwe de li hev kiriye ku divê namzetê Yekîtiya Niştimanê Kurdistan weke serokkomarê Iraqê bê hilbijartin. Ama eger Partiya Demokratîk Kurdistan
لگل نوری مالیکی لهب کرده و دیسا لگل پارتی عراق یدن خباته که لوبی چه کرده مرو نکار بیدن سدی ست و نامزد یکیتیا اجتماعی کردستان یعنی که وقت سرکومار عراقی به بجابد ها ev مجارeke dikare bibe sedemîn nakokî di navbera Partiya Demokratîk Kurdistan û yenekê de çê bibe hin nakokî dijî hene ez naxwazim niha bêjim çend rojê pêşiya me bi taybetî di derbarê nakokiyên di nava partî û rêxistinên Başûrê Kurdistanê de ez dixwazim weşaneke çê bikim yani bi taybetî Kurd dibe li her derê bi hev re bizan bi diyalogê çê bikin li hev bikin şuna ku nakokiya bijîn divê nakokiya çareser bikin ama tiştê ku niha mixabin di piş perdê da li Herêma Başûrê Kurdistanê diqewime ne tiştên xweşin divê dema ku em ji bo Rojava ji bo Kobanê derdikevin kolanan Kurd diqêvin û bi taybetî jî li Başûrê Kurdistanê gelê me di nava hewildanekî ji bo Rojavayê Kurdistanê de ye ez naxwazim wan nakokiya niha nixweş bikim demê pêş de ez ê li ser nixweş bikim ji bo serokwezîrtiya Iraqê jî tê gotin ku Nûrî El Malîkî we dîsa weke serokwezîr bibe bê hilbijartin yani Nûrî El Malîkî hûn zanin Şiî ye berê wexta jî serokwezîrtî kir lêbelê berê wexta dema serokwezîrtî kir weke keseke nêzîkê Îranê dihate dîtin niha ew ji alî Amerîka ve di piş perdê de tê destekkirin mesela hin kesa ra dema me û bêjin Nûrî Malîkî ji aliyê Amerîka ve tê destekkirin wê bêjin çawa dibe yani Nûrî El Malîkî em dizanin keseke Şiî ye nêzîkê Îranê ye çawa Amerîkî wî destek bikin wilo ye siyaset wilo ye kekê min yani herkes weke me Kurdan raste rast naçe ev Amerîkayê Amerîka siyasetekê wilo meşîne Nûrî El Malîkî ku heya niha me weke keseke nêzîkê Îranê dizanibû zilamê Amerîkayê ye wilo ye Amerîka ji ber vê yekê jî di piş perdê de dixwaze ku Nûrî El Malîkî careke din bibe serokwezîrê Iraqê çima ev mijareke analîzeke kûr e hevalê nêja yani tenê ez biya bêjim rojê pêş me de ez ê li ser biaxivim Amerîka tim û lut dike yani çep lê dixe rast vedigere yani Kurdana ew heye çep lê xe rast vegere Amerîka çep lê dixe rast vedigere Nûrî El Malîkî weke zilamê Îranê tê naskirin lêbelê Amerîka wî destek dike ku Nûrî El Malîkî dema bibe serokwezîrê Iraqê hûn dizanin Iraqê da yê zêde xwedî derfet e xwedî desthilatdariyê ye xwedî erk e serokwezîr e serokkomar hineke sembolîk e ji ber vê yekî jî serokkomarî dan Kurda serokkomar wek sembolîk e serokwezîr esas xwedî erk e û Nûrî El Malîkî keseke hineke radîkal e Amerîka di piş perdê de wî destek dike ew eger kî dibe sedî sed lê yani em dizanin ku wê Nûrî El Malîkî bibe serokwezîrê Iraqê dema Nûrî El Malîkî bibe serokwezîrê Iraqê Amerîka li heber Îranê şereke ferike şereke dest pê bike wê demê Nûrî El Malîkî jî li Iraqê li hember heştî şabiya dikare bibe xwedî helwesteke esas armanca Amerîka ew e ew e ku keseke hem nêzîkê Îranê tê naskirin lêbelê him jî zêdetir dibin bandora Amerîkayê de ye bibe serokwezîrê Iraqê dema keseke wilo weke Nûrî El Malîkî bû serokwezîrê Iraqê ji bo Amerîka daha hêsan dibe ku di Iraqê de li hember hêzên weke hêza heştî şabiya ku nêzîkê Îranê ye
بتکوشه شر بمشه ویجی دویم بزانبن تکیلیه د ناوبرا پدکی پارتیا دموکراتی کردستان و نوری المالیکی جی خوشه yani ez dizanım van roja di navbera wan da hevdîtin jî çêbûne ji ber vê yekê nazekî berê min got li gel Nurî el Malîkî jî pedekê li hev kiriye ku ew namzetê pedekê di parlamentoyê da destek bikin ku bibe serokkomarê Iraqê ama ev îtimaleke pir mezin in hevalê jî yani ez îtimaleke pir mezin nadime ku namzetê pedekê bibe serokkomarê Iraqê ama hewildaneke wilo ez dibînim heye û tekîliyên pedekê jî bi Nurî el Malîkî re xweş in ez jî dibêjim Nurî el Malîkî bibe serokwezîrê Iraqê wê ji bo Kurdan jî baş be çima ji vir du roj berî Nurî el Malîkî daxuyaniyeke da di daxuyaniya xwe de derbarê Colanî de derbarê Hemed el Şara de ayne vê gotinê got ji terorîsteke serokkomarê welateke çê nabe yani ji bo Ahmed el Şara vê rastî bû ez jî wî dibêjim Ahmed el Şara bixwe terorîst bû niha jî terorîst e ew tiştê ku li Helebê li dijî Kurda hate kirin li dijî Elewiya hate kirin li dijî Durziya hate kirin li dijî Nusayî hate kirin bê gotina Ahmed el Şara nebû bê gotina Colanî nebû ji ber vê yekê jî terorîst e ji terorîstekê serokkomar nabe serokkomarê welateke nabe vê rastiyê Nurî el Malîkî jî got vê rastiyê ez bêjim pir zêde wateya xwenîne rojnamevan bêjin rewşenbîr bêjin zêde wateya xwenîne ama serokwezîreke bêje namzetê serokwezîr rê welateke bêje ev wateya xwe heye giraniya xwe heye û hele hele ew welat sînorê Sûriyê da be Nurî el Malîkî derbarê Colanî de wilo got ji ber vê yekê jî eğer Nurî el Malîkî bibe serokwezîrê Iraqê ez bawer dikim wê ji bo Kurda daha baş be yani îtimala ku şer di navbera Iraqê û Sûriyê de derbikeve tune yani beriya her tiştê Amerîkan da heye yani Colanî weke waliyê Amerîka li Sûriyeyê Nurî el Malîkî jî me got çiqas keseke nîzîkê Îranê tê naskirin jî di bin bandora Amerîkayê de ye û Amerîkan hawî destek dike di bin re wî destek dike ku bibe serokwezîrê Iraqê ji ber ku serokwezîrê Iraqê yê niha Sûdanî pir zêde bi erk nebû yan jî pir zêde bi înîsiyatîv nebû pasîv dihate dîtin pasîv bû Amerîka jî wî pasîv didît ji ber vê Amerîka di pişt perdeyê da Nurî el Malîkî destek dike wê Nurî el Malîkî bibe serokwezîrê Iraqê serokê parlamentoya Iraqê jî wê ji Sunniya be zaten ew jî erkeke sembolîk e yani serokê parlamentoyê û serokkomar weke yani sandalyên bê ekin sembolîk in lêbelê serokwezîr newilo ye ew jî weke me got Nurî el Malîkî be evalên hêja me dirêj kir careke din ez ê weşanê we qasa zêde dirêj nekim heya careke din ez ji xatir ji we bixwazim bêjim bimînin dixweşiyê de hêvîdarim hûn ê ji Arwar TV re jî bibin alîkar abone bin